Her du teqînên bajarê Hesekê ku roja bîstê Adarê rû da, piraniya şehîd û birîndaran zarok û jin bûn ku ji bo lidarxistina şahiya Newrozê li hevdu civiya bûn û laşên van zarokan bûn perçeyên ji rokê bi tîrêjên azadiyê hatin pêçandan. Heyat û Rif'a ew jî di birîndarê vê teqînê bûn ku di çavê xwe de birîndar bûn û niha li bajarê Hewlêrê têne dermankirin. Di deqê me çê nebû. Em çûn teqîna ewil hat. Ez jî ca xwe birê xwe û bavê xwe bû. Me got mişmê em vegerin malê. Em rast in vegerin me berê xwe dan aliyê din em vegerin malê. Hîna em dimeşin ez û ca xwe birê xwe me destê hev girtû yanî û bavê li pişt me bû û agir avêt. Û ez li masa. Mêrkek hat misaf kirin bir misteşfê xwe. Bir a meydanê dûr ekî nûa meydanê hiç tiştek tune bû. Tiştî ji nav wan dûlava derdiket. Bes ew dûlavana çilo çilo yanî ew teqînî hat nav wan dûlava ji ber ku piştan pê bes ez ne dûr wê ne dûrî wê bûm ha yanî ew wek vê dekê ewlo. Birîna min li vê dekê min ket û çê min giş hat alîkî sekinî. Ana ka baznê stiyê min şikestî sê ciya di ciya şedaya lê ketî û jê derketî û cîkî tê dimayî ketî ber Amûdil Feqerî de. Di vê nexweşxanê de ku diktorekî ji Rojavayê Kurdistanê ew û tîma xwe bi rengekî xwebexş wan derman dikin. Nexweşa min navê Rif'a ye. Ew derbahan li hesin li çavê wê ketiye. Teban li wê dekê li Hisiçayê misal Qamişlo jê re Seafatê ewelî çêkiribûn tiştê pêşî gok divê ji nexweş re bikin ew çav sax qelaş dibû derbasî hindir bû jêr ewaya dirûtine saeta an xweş. Niha Heyat derbasî odeya niştergeriyê dibe. Piştre Rifa jî derbas dibe. Hêviya her dua tenê ew e ku raniya çavê wan ava bikire. Piştî derbasbûna çar saetan ser vê emeliyê her du nexweş omîd di dilê wan de şîn bû. Heyat û Rif'a mîna her jinekî Kurd in ku tevî hemû êş û derdan Dikarîbûn di rûyê dinyê de dîsa bikenin û bibêjin roka wa ti carî bi parçeyekî reş naye nixumandin. Nexweşa me ewil navê Heyat bû. Nisbet ji roja ewil hîn 24 saetê me neqediyabû ser emeliyê, me vekir çavê wê. Wed'ê meqbûl e aneka. Em ê mureqebayê bikin heyanî sê heyvê din. Gi me nerî şebekiyê xwe şiklê cê xwe tebitî, ez ê jê re îca wê zêta silîkon derxîm. Mumkin e gi nesebitî bi li cê xwe hîn ez ditirsim ino mişkîle hebe ez ê sê heyvê dibêrim piştî şeş heyva ez karim derxînim jê re. Di teqîna Hesekê de bêtir jî 50 kesî şehîd bûn û bi deha jî bûne birîndar. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw.